Rewşenbîrî li Akrê û li jêr çavdêriya Doktor Elî Teter parêzgarê Duhokê karnavala kê ya îmzakirina partûkan organîze diket. Dem baş amadebûyên hêja. Bi navê Bizawa Rewşenbîrî li Akrê bi xêratina mêvanên Kernevala Êkê ya îmzakirina pertûkan dike. Li destpêkê bi delîve dibînîn ku spasiya cenabê parêzgarê Duhokê rêzdar Diktor Elî Teter bikeyn ji bo pîtedan bi qada rewşenbîrî li deverê. Amadebûyên hêja. Diyar e niha li Kurdistanê sererayî hebûna qeyranên darayî lê prosesa çandî û nivîsînê û çapkirina pertûkan ta radeyekê baş ya berdewam e. Bizava Rewşenbîriya Akrê yekem saziya rewşenbîrî ye li Herêma Kurdistanê ku hatiye damezirandin û heta nûke çendîn çalakiyên giring encam dayne û em wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê herdem piştevanî û giringiyeka zor bi biwarê nivîsînê û ragihandinê didin. Peyv li berahiyê û gelek ya rast û cihê xwe de ye. Peyv ji guleyan bihêztirin û avakirina mala peyvê, avakirina prosesa mirovatiyê û jiyanê. Me Bizava Rewşenbîrî li Akrê dê hewl deyn ku eve bibîte nerîtekî salane ku kernevalên kitêba nivîseran ji dûr ên kom bikeyn û evro bi vê helkeftê sê nivîskarên berkeftî digel me ne da ku li ser rolê kitêbê bipeyvin û bo me bidine xuyakirin ka dê kitêb çend şêt in. Bêguman کاتێک باس لە ئەزموونەکەی ئێمە من هەمیشە دوو شت جیا ئەکەمەوە یعنی لایەنێکیان ئەزموون وەکو نووسەر خۆی نووسەر خۆی پاشخانی مەعریفی خۆی چی هەیە ژیانی خۆی چی ژیاوە. لەلای من شتێک هەیە ناوی خوێندنەوەی کێشەی خوێندنەوە لای من کێشەی نووسینە هیچ کێشە گەورەکان وەیە کە ئێمە هەمیشە خوێنەر تووشی یعنی ڕووبەڕووی مەحکەمەیەکی بین ڕووبەڕووی جۆرێکە. Nivîskarên alemê bîne pirsiyarker، nivîskarên me yên di vê deverê bîne şîretkar. Em vê pirsyarekê ji xwe bikin. Em kitaba xwe kê dinivîsin, em strana xwe kê dibêjin, em şi'ra xwe kê dibêjin. An bo miletî ye an ne bo miletî. Yek ji hevdilkan e, çêna bi te bibî. Belê bêguman armanca me ji kernevala êkiya îmzakirina pertûka ew bû ku em hevnasîneka mukim di nêvbera nivîserên. Herêma Kurdistanê bi giştî û hem Mûsil hem Kerkûk hem bajarên din Kurdistanê Rojava hewla wê yekê bideyn ku eva nivîsera bitir ji 50 nivîser ev weke vêrê amade ne ku yên derveyî bajarê Akrê ne û bitir ji 30 nivîserên bajarê Akrê jî. Rastî ev pêngava ku bizava rewşenbîriya Akrê kirî pêngavekî gelekî mezin û pîroz e. Vekirina karnaval yekemîn karnavala îmzakirina pirtûkan ku li Akrê tê lidarxistin. Hazirbûna komek ji nivîserên her çar parçên Kurdistanê ez xwe serfiraz dibînim, xwe şehnaz dibînim ku ez îro yek ji wan beşdara me. Em ji wek nivîskarên Rojavayê Kurdistan beşdarî vê karnavala yekê ya îmzakirina pirtûkan Akrê hazir bûne. Teban gor daxwaziya bizava rewşenbîrî li Akrê em heta nû sê nivîskar li vê rojava hazir bûne ji bo îmzekirina vê pirtûkê. Me weke Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya me dît ji erkê me ye em jî vê karnavala bizava rewşenbîrî de em hazir bibin. Bar ev ya yekemîn e gulbêlî çê dibe. Bi rastî ev sebarê vî rengê hanê mirov kêfxweş dibe. Gerek roşenbîr û nivîskar tê de hazir bibin û têk bê hevdû dibin. Herekê ji hemû deverê navçeyê Kurdistanê tê de hazir bibin. بەرەبەیانی شەممە لە دەرگەیدا سواڵکەرێک بوو داوای خوێنی دەکرد. باوکم پێی بەخشی. ئێوارەی سێشەممە دەرگای کوتا، سواڵکەرێک بوو داوای خوێنی دەکرد، براکەم پێی بەخشی. جەنەڕاڵ، تۆ ne esman î, dinya jî ne şev e. Ev hemî stêrke li ser milê te çi dikin? Ev hemî stêrkê li ser milê te te ji kîş esmanî dizîne? Te çend şev tarî kirîne? Ev hemî stêrkê li ser milê te serên bêgunehên dêr. Yarî gewrê oy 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 Havîne êlim no geramên Dinya kelan û kele oy Birekî karan û ê karxezala. Xwezî nesîbe va birane êvar bala Lal min Devlane baba dîsa min û terane baran balo Lol milo Lol milo û debla birakê min ê biçûk şivanê ber kara balo.